Dem û çaxê we xêr temaşevanê têja em pê programa Serxetê dîsa pêşberî we ne. Belê temaşevanê têja eger hûn dibêjin ev xortê hanê pê wan pirsên balkêş kê ye? Pîr Ezo ye helbet pişt kamerayê ji Dawîtê me ye. Dawît we silav dike esa jî hûn dikarin Dawît silav bikin balko karê wî jî gelekî mezin e. Temaşevanê têja dûrê ekrana neçin em dest bi programa xwe bikin balko programa me îro gelekî balkêş derbas be. Em mêvanê xwe teglîf bikin û dest bi programê bikin. Mêvanê me ye Azîme Rostem. Azîm can tu xêr hatî. Êwa xêr hate birim Azîm can. Tu çanî? Baş Xwedê saetê bide te. Baş im. Hûn çanin? Xwedê saetê bide ve wekî hûn programê sa derbas dikin. Miletê me nas dikin. Belê. Maleva zav razî ne. Kerema xwe xwe bide naskirinê Azîm ji çi malbetê ye, bereka xwe de li ku jiyana xwe dike kerem ke. Ez birê min ez ji bereka xaniya me Saratovê dimînim vira Saratovskî oblast şehra Engels. Engelsê komek darê komek darê tekdarê dixeftim ez birê min. Belê. Engelsê Saratov. Ûriskî dibêjin Pamoşnik Sûdî. Belê, belê. Em karê te re serkeftinê dixwazin Azîm can. Em hêvîdar in te programa me dîtiye û tu timê li Rûsyayê mayî yan Ermenistan, Gurcistanê kî derê ma? Na, birê min bûme ça bûme Armenistanê bûme du salê min anîne Ûrsêtê, Rûsyayê. Belê. Helbet tu zanî hene pirsê me gelekî tev êzî tê girêdayîna pirsine nîtral hene. Eger tu hazir em dest programa xwe bikin. Erê dest bikin belê. Belê. Deqeke te heye. Hema deqa te temam bû gere cawê bidî. Pirsa yekemîn. Ermenî dibêjin huîs. Bi rûsî dibêjin nadiyejda. Gelo êzidkî ça ne? Wîs. Belê. Bi rûsî dibêjin Nadiyejda gelo êzidkî wê çawa ye? Em nava xebere de gelekî dine xebatê. Divekî te bala xwe nedaye ser. Çi tê ser fikrê te? Rehet e zanî. Bar bike. Te zimanê me nikarim bejim bira. A a hem asan e. Em asa jî heye belê. Sedî sed tu zanî tu nikarî nizanvî. Belkî em dibin êzdikiya te jî gelekî baş e. Wadê te nêzîk dibe. Hema tiştekî bêje. Huys. Huys. Ermenî dibêjin. Êstikî wê çawa bîn huysa xwe danî ser filan kesê yan tiştekî sa. Wadê te hate ser dawiya xwe. Bersiva te xilazî. Lê ya rast ça dibêjin bira. Em bersiva te tune erê me ça fehm kir. E na bre na. Ya rast dibêjin guman. Guman. Ha gumana xwe rast e. Divê gumana xwe mala xwe nebire. Evet. Em derbazî pirsa xwe ya duda bin. Erê derbaz bikin. Gelo êzdikî sundûkê re çi dibêjin? Sundûkê çawa êzdikî? Helbet em zanin tu zêde cimeta me Ermenistanê wê zanibe. Bal ku em çûne zozana me dibir. Pîrkê me tê de kanfêt xayt dikirin. Şîrnayî xayt dikirin. Mesela sunduk. Hı hı. Ez tê bîra min re digotin pîrka min konfêta dikir. Belê, belê. Te bêje. Na kofîk na kofîk hebe. Şoke. Nêzîk dibî ha hêdî hêdî zanî. Pê herfa qi dest pê dike. Wadê ta te ser dawiya xwe bersiva te. Kofîk. Wadê te xilas bê kerema xwe. Tişte nayê fikra te. Na brê min. De bine me bijildin ne rast. Em dibijin qutî. Te bîstibû? Qutî erê erê rast e qutî. De tişte nake. Beşera xwe bîne ci û em derbazî pirsa siya bin. Kîjan e paytextê Grêtiyayê? Stolîsa Grêtiyayê kîjan e? Stolîsa Grêtiyayê Rîm. Na bise Rîm na. Na tu gelekî dûr çûyî. Rîm na. Na. Şevrat. Paytexta Grêçê. Gelo kîjan? Afînê. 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 Tê zanibî. Afînê birê min Afînê. Ew na tu dipirsî yan tu gumanî? Na Afînê birê min Afînê. Afînê. Heldim. Bersiva te heldim. Erê. Bersiva te helda. Ez bijim rast e, aferim. Hadisat. Neha. Em derbazî pirsa xwe çara bin. Pirsa çara hinekî tev logîkayê girêdayê yanê wekî baş bifikirî tê ser kevî. Divê tiştek heye yê çêdike nacêrbîne, yê dikire jî nacêrbîne, lê yê dicêrbîne nabîne. Ew çi ye? Qîmeta wî? Na. Yê çêdike nacêrbîne. Yê dikire jî nacêrbîne. Lê yê dicêrbîne ew tiştî nabîne. Hinekî fikra wê gelekî dûr e. Hinekî merî xemgîn jî dibe ser wê pirsê lê çi bikin. Ew roj pêşiya gişka ye. Ew çi ye wekî yê çê dike nacêrbîne, yê dikire jî nacêrbîne, lê yê dicêrbîne nabîne. Bes rast bêjim nizanim. Heyf. Em ev ji hildin ne rast. Ew tabût e. Tiştekî xemgîn e lê helbet bi rast jî fikra wê heye yanî wî cureyê. Em derbasî pirsa pênca bin. Selîmê bira. Em hêvîdar tê cewaba wê bidî dîrek. Kîjan şeherî de dinê de lapa zaf baran dibare? Sankt Peterburgê birê min. Sankt Peterburg, London yan Rîm? Ha. London, London. Baran dibare hure hure. Yan Sankt Peterburg. Londonê golê tenê. Nê te destpêkê de got Sankt Peterburg. Na, em bê min tirê ya şehrê Ursete, Ursete ran. Lê esa dinyayê de London e erê. Bersiva te hildin. Yan te hê bifikirî wadê te hildin. Erê erê. Belê Londonê ye. Rast e aferim. Em derbasî pirsa xwe şeşa bin. Romana Reva Asê gelo kîjan helbestvanê Êzdiya lê kiriye? Wadê te çû. Romanek esa xweş e azî. Eger wadê te dibe 100% bixwîne. Erê ez esayî bixwînim birê min. Azîm belê azîmê be. Fêrîkê Ûsif. Fêrîkê Ûsif birê min. Romanên Fêrîk zaf in. Dê dikare Fêrîkî Ûsif jî nîbe. Ez de Fêrîkî Ûsif. Esa ew gelek tiştê rind nivîsî bû. Bersiva te Eldin? Erê birim. He bersiva te hilda. Heyf ne rast e Azime bira. Rast e. Rast e. Belê. Na dibêjî xasa jî pirsê me hendik tên estandin îja ra jî dibêjim helna de camê ev çi pirs. Em derbasî pirsa xwe ya hefta bin. Erê. Kîjan welatî de lapa zaf birc hene? Pîramîdî yanî bi rûsî dibêjin. Em sa bijin ekî tem. Yegîptê be. Nêzîkî. Gelekî nêzîkî. Pîramîd. Karin bijin hevsînorê Yegîptê ne. Ha navê şerî. Se çabû. Navê Ez alîkarê me te. Ça Meriyê David helbet David jî bereke xwe de xaniye. Me Emîr û David gelek têkne bîra xwe. Pê herfa S der dest pê dibe. Ça? S. S. S belê adê te hate ser dawiya xwe. Ama şehrek Dewlet e, dewlet. Lê hevsînorê Yegîptê ye. Belê yanî nêzîk e, cînar e. Bersiva te ya xilaziyê? Saxara, na Saxara Kustine. Bersiva te? Ulan bre min nizam ez zan min tirê Yigitê ye gelek pîramîd hene. Te bînem bersiva te şaş didin. Em bêjin geleka tirê yanê ew dikeve nav Yegîptê de lê belku ew hevsînorê Yegîptê ye xwe xwe nakeve Yegîptê ew dewleteka başqe ye. Navê wî dewletê ye Sudan. Sudan? Belê. Lê hevsînorê Yegîptê ye yanê. Na piştrast ku turîst diçin giş diçine Yegîptê bona pîramîdayê. Belê, li vir şûnda turîstê laliştî wê bibînim berê xwe bigihîzin. Em derbasî pirsa xwe ya heşta bin. Erê belê. Belê. Bi rûsî dibêjin şît. Bi ermenî dibêjin vahan. Yanî te dîtibe çaxê pê şûr hildidin dine ber xwe wedê şêr. Erê. Gelo êstikî ça dibêjin? Wedê te çû. Kengê em bêjin mezinê me dibêjin mertalê pişta û pişta wan kî te be mertal dibêjin pê min. Mertal tiştekî din ê nîne? Na mertal. Divê mertala şêşims pişta te be erê? Erê. Naxwazî bifikirî wadê te heye. Na ma mertal mertal. Mertal. Erê. Me hilda bersiva te û rast e aferim. Mertal. Wana du pirsê me. Kîjan heywan e sîmbola gîtayê? Wadê te çû. Ewira du sîmbolê kîtayê hene birê min. Kîtayskî drakon e yek, yek jî başe panda. Westamam gişt başe panda, panda. Belê, lê hey yanî ya here kesere yanî ya lape ferz ew e. Başe panda. Panda, panda birê min. Xwedê te baş bifikire. No panda, bila bibe panda. Panda yanî curekî din em bijin hirçe, erê? Erê herç dibêjin. Erê herç nêzîk e ya na ya pêşî te tistekî sa got em tirsiyan. Kitayskî drakon jî ya wana sîmbola wana ye lê panda. Panda ewna krasna knîjnî ne. Aha. Bersiva te heldin. Madê te xilas bû. Erê bi. Eh azî me bira. Ya rast. Ya rast. Drakon nîbû. Panda bû rast e. Rast e. Ha binêre dawê te dest pê kir masa pirsê me rast e rast çûyî. Ma pirsa me dawî ye. Em ê bitan te evê ji rast bêjî ne dawî tê ji me bixeyde bije de pirsê çetin dane me êdî me. Tu hazir î pirsa dawî ye. Erê birê min erê. Belê, eger tu hazir î em derbasî pirsa xwe ya deha bin. Erê kerem kir. Prezidentê Amerîkayê lape pêşin kê bûye gelo? Wadê te çû. Ya ya lapa pêşê? Belê, belê. Lape pêşin. Washington. Şer, navê şer dayîn bû ne? Ew ew paytext nîne, ew paytextê Amerîkayê. Erê. Washington. Lê em dibin prezidentê wê. Erê Washington. John John Washington John John bû Washington. George George Washington. George Washington belê. Ew bûye nava dîroka Amerîkayê de bûye prezident. Li gelo rastiyê pêşê bê yan na? De bira George Washington be. Ew helen ser ku erdem ser dolar jî hebû. Heldim bersiva te. Erê birê min. Me bersiva te hilda. Wan bijin aferin. Rast e. Saeta te xweş birayê hêja. Bi rastî jî tevde gelekî baş derbas bû. Sadê saetê. Te cava çar pirsa şaş da. Şeş pirsa rast. Aferin. Ser dawiyê kerema xwe tê çi bêj bo temaşevanê me kerem ke. Çi birê min dîsa nabê tu bê? Min got ser dawiyê dikarî tu jî gotinê xwe bêjî temaşevanê me kerem ke. Ez rajim ge miletê xwe re saet qewet dixwazim. Bira gişk zara wa çûk wa gişk saet qewet bin birê min. Hûn jî pê re wekî hûn ça dibêje miletê me eyan dikin. Çi jî erê birê min. Qadê saet bide ve jî tê bavê ve jî birê min. Saet qewet were tewaf. Maja em jî zav razî ne ku te boy me wade dît. Zav razî ne. Belê temaşevanên têja programa me ser hev de hat. Bimînin benda me hetanî careke din.